Bernama Malgerok Dembaş. Vê hefteyê em li navçeya bajarê Cilemêrgê li Geverê ne. Em hatine gundekê Geverê li Tiloryayê. Tilorya bi rastî gundekî gelek xweş e bi xwezaya xwe, bi şînatiya xwe, bi berfa xwe, bi çiyayên xwe dîmenek gelekî xweş nîşan me dide. Ka em berê xwe bidin di nava gundê de tê çi bête pêşiya me. Em çi mijekî te nas bikin? Wila di wê min Silêman e. Mala min ê Tilûr e. Ez jî xwedanê wê gundim e. Ew e nasbûna me ew e. Belê. Wextê em dibêjin Tilora çi dite bîra ve? Yanî taybetmendî an jî ew bi çiya xwe nav û deng e Tilora, gundê Tilora? Gundê Tilora zamanekê navdeng bû. Ema niha wê goyê em jî nizanin çi lê ha navdengiya me jî bêriya. Belê. Belê zamanê pêş de navdeng bû. Te jinekê bêje, keçekê bêje, pîrem bêje, karekê bêje navdeng bû. Em wala wê goyê wê bêdeng bû. Belê. Nüfusa gundê ve çend e? Nüfusa gundê me hezar e. Hezar. Ew hezaran ji bê çi xwe île dikin yanî aboriya xwe? Bo jiyanê. Belê. Jiyan dikin. Walahi jiyana me se paz e, se parêz e, se di genim e, se xile wan em xwe diçînin. Wê şolê dike. Çine pincar e, tînin bo penîr, kene nav penîr e, tînin nav ke xwe pê xwe dan. Ew di pancarên hûn çiya berhev dikin hûn bo firotinê an bi xwe? Ne wala bo firotinê nîne em tînin kene nav penîr e zistanê bo kene penîr wan ew ke pê jiyan ke. Ey be hûn çi sebze an jî fekî falan? Walahi sebzê me çine sebzê me ke xiyarekê, bacanekê, tiştekê, parêzekê em biçînin salê bo salê. Belê. Ew e. Yanî bo firotinê wan me çinîne. Belê. Ew e. Havîna yanî çend mehan ew xebata neşte çandine, berhevkirine. Xebata me bo çandinê ve du meh sê meh he dewam dike. Ve şeş meh zistan e. Du meh jî he bihar çi sal e. Belê. Êdî wan du mehane heta Xizîranê Xizîranê me tiştek çand heta yekî şîn tibî bû sê meha çar. Sê çar meha. Sê çar meha. Piştre zistan dest pê kir. Pê zistanê em xwedê pênc meha xit dike bo şeş mehê zistanê ancax em îdara xwe dike. Belê. Giya bo pazde mesela bo xwarinê bo tişmiştê wan ew kot dike. Ew. Heta zistan xilas dibe. Heta zistan xilas dibe. Hawînê em çine zomê, zozanê me xweş in, hênik in. Bazam dibe. Zamanekê me kone divedan. Sê meh û çar mehan mane bin kona wan. Hewekî niha em naçine zomê, em ereba digirin, bêrî pê ereba diçine zomê. Têne we bû wekî. Yani hewalê gelek hênî. Hewê lêre xweş e, hewê lêre hewê gewerê gelek xweş e, hewê gundê gelek xweş e, spê rêzê me henê pancorê her dinyayekê pancorê tê de rêwasê wê çêrîş çolîn û rêwas tişmiştê we to gelek xweş in. Rêwas wan derane jî heye? Wan derane çinî ne ema çiyoyê heye yanî gundê sere heye. Spê rêzê me. Tenê ew gunde wisa hênike wan hemû gundê Ne ne wala ne gunde gewerê wan heme hênik e. Ana çi biçekî baxsa xwe bike? Ez baxsê xwe bikim mesela ez ev e 36 sal e ez hatime vi gunde. Piçûkê me hene çêbûne mesel çar pênc piçûkê me hene. Neviyê min du neviyê min hene. Kurê min Gewerê ye. Mala wî Gewerê ye. Du kurê min he Îstanbulê ne. Şûl dikin bo me. Em pasdariyê dikin. Em mesela ber baxça dikin. Xwe pê xwe dan dikin. Ê ev e êdî. Te got ev e 36 sal e. Ev e 36 sal e ez hatime vi gunde. Jiyana ya berê û niha ferqan çi ne? Yanî jiyana ya berê, berê wez çi dikir, niha hûn çi dikin biçekî behsê bike. Jiyana berê keyf bû. Heke mirov neba jî neyba jî yanî çi heba mirov dixwar divexwar keyf bû. Helbet jiyana niha bolixtir e. Hindî tu bêje heye ema mesela însan ku li der de. A vê derê de mirov sixintî hene, nexweşî hene. Ya berê jî em diçûn, digeriyan, dihatin. Ha eynî mesela me pez xwedan dikir, me heywan xwedan dikir. Niha jî eynî eynî ve tu em dîsa pezê xwedan dikin, em diçine wara, em baxça diçînin, parêza radikin. Ew bax niha em nav baxçê ve dane. Baxçê de hûn çi diçînin, hûn kengê diçînin, piçekî baxsa wê tiştê. Em niha em vê mehê de êdî em ê bikêlin. Ew mehe hema bête xilasî em ê bikêlin. Em ê biçînin. Boçi hûn niha dest pê nakin? Em niha dest pê nakin, niha hem baran in, hem pez no dest pê me diwe. Cihê me mesela cihê em diçînin hem pez tê diwe deyam lê. Pez no diwe. Heta pezê me derkeyte ware. Hûn pez rêdikene kî terê? Em rêdikene ware zomê, çiya. Zom piçekî basa zomê bike, zom de çawa? Zomê me warê me xweş in, pez dimînte tê de, şivan bedane, şivana em digirin. Şivan dimînine beda. Heta çar pênc meha, pênc meha hatin min te çiya, piştî hingî tê te gund de eynî şivan bedane. Hetanî êdî befir dê bikevît em pezê xwe diveqetînin. Her yek pezê xwe dibe te gowa xwe, be derê xwe. Ew cem be hindî nihe neşîn bikêlin. Piştî me kêla em xiyarê diçînin, bacanê diçînin, sêvikê diçînin, fasulyê diçînin. Wek ku dê em tiştê nihe jî yê ku nihe bête çandin, me piyaz çandiye, me mesela ev tiştê nane, ev tiştê ve tu me çandiye. Punge, catir, mesela em bêjin dar doraq, maydanoz ew ne me çandine. Çend meh hûn tiştên biçînin? Maydanoza me mesela punga me sal bi sal dimînît, ev he deyamlî ye. Yê dijî em mesela em nihe tewrê diçînin, heta remezanê dê bigihîte em ê bixwin, em ê bikêlin destê dê biçînin. Heta payîzê hem vet û deste deste em ê biçînin. Şeş meh û em dimînin hema bin befrê de. Bin befrê de em dimînin. Payîza wê heye. Bihara wê hema çi nîne meheke bihara wê. Heta bihar bêt hawîn tê. Ediya em hava tu germê de dimînin. Baş e ema xweş e dîsa jî xweş e. Piştî havîn nêzîkê xilas be bexbir dest pê dike. Lê bexbir jî heye. Piçek bi me bahsê bexbirê bike. Erê bexbir heye. Wextê dibî evilî pazê dibirin. Pazê xwe dibirin. Piştî pazê hew mehey hû dimînît îca dibîte berxbir. Eynî diçin berxbir ra me jî xweş em diçin mesela pazê ser jê dikin, risqi çê dikin, pazê xwe dibirin. Heme pazê gundan hemiyan hûn. Erê vi gund nen her yekî xwe dibirît. Her kes yê xwe dibirît ema xwarinê çê dikin gelî dixwin divexwin. Gelî dixwin divexwin. Her kes jî pazê xwe dibirît. Ew ê mesela herî lazim bît. Dê vê hêdiyeyê bidene ew ê lazim. Yê hemalê de ez hewce bim mesel ez ê bi xwe çêkem. Hewce nebim şirîkê min çi nebît mesel yê çi nebît ez ê danê de bi xwe birin çûn. Ew berxbirê hûn bo çi dikin mesela? Gelek kes hene nizan bo çi dikin. Em berxbirê heke tu bexkê xwe nebiri bexkê te bin hêdiyê de diheliyêt çê nabît. Te dît birîn îca bexik çê dibît. Mesela bêne o mesela em çan bêjin cilikeke stûr be me de em germê de bêxin bêna me fire dibît em xweş digerîn. Paz jî eynî we tu we. Te dît birîn îca ev paza cindî dibît mesela bin hiriyê de derdikevît hem sivike xweş digerît hem qelev dibît. Çê dibît. Ana ez tem kem berê pazê gundan hêj zêde bûn. Niha ez tem kem hêj kêm bûye. Ha eynî ye. Eynî ye hêj te bizane zêde bûye kêm nebûye. Heh paz niha gelay zêde bûye. Jiyana milet niha kete ser pazê. Heh jiyana milet ser pazê ye. Mesela tu pazekî difiroşe tu cûta bexikî diçît milyarekî. Cûta mihê te difiroşe milyar nîvî zêdetir belkû biçît. Îca jiyana însanê milet kete ser pazê. Milet mişe pazê xwe dan diketin. Ana niha bêjne te em mala xwe bar kin biçine bajarek dî yanî biçine Gewerê an jî Cilemêrgê tê biçan min. Ez hez nakim gundê xwe derkevim. Bo çi? Gund xweş e, me heyata me gunda de çûye. Heyata me gunda de çûye. Belê em hez dikin mesela piçûkî me biçine cihê xweş. Piçûkî me biçine cihê xweş. Em hez dikin mesela mirov cihekî lê mezin bî, cihekî îza û tê de dîtibî mirov hez nake dibihêlî. Yani em dibêjin xwedê em hez nakin gundê xwe bihêlin, malê xwe bihêlin biçin. Tamam ez gelek spas dikim te zehmet kêşa. Gelek sax bê, Xwedê ji te razî bî. Tin jî gelek xêr bên, ser çav. Belê niha jî dayikê ku bişte berhevkirina panceran rex min e. Ez ê gel bi baxim kanê tê çi berhev ken, çawa berhev dikin li ser jiyana wê jî zêdetir. Silam aleykum. Aleykum selam xêr hatî. Tişta rast dimî tu silamet i çan silamet e. Başim gelek spas. Başim gelek spas. Em çin te nas bikin? Navê min Şikriye. Ev çend saleke ez vi gund jiyana me heye. Em bi xwe diçine pinca rivan. Îcawlanê. Hûn niha hûn ê biçine pancar berhevkirinê. Çend sala diçi pancaran berhev dikin? Xwedê hindî min xwe fama de ew 20 çend sala em vi çiyayê bi xwe diçine kengirê tînin. Em bi xwe tînin hûy dikin, dişon. Bi xwe danîne xêsûriya ka bo zistana xwe. Mal da hindekî çê dikin dixwin. Hûn ê niha îro hûn ê biçin çi berhev bikin? Em ê niha îro biçine kengirê. Kengir? Eh. Em ê biçin bînin bi xwe danîne xêsûriyakê de. Çend cire pancar heye ku hûn berhev bikin? La pancar gele cire heye. Cirekê em wiha nêzikê du heftiya bi xwe diçine kengirê tînin. Em paş kengira alo mendê hem xwe diçine alo mendê tîne. Paş ke aloyê mendê te dê em çûne çorînê, çirîşê, loşkê em xwe tîne, siya boyê tîne. Pincarê hişkirinê, çirîşê, çorîn, loşkê heye. Yê xêsûriyakî ji mendê ye, siya bo ye, kengir e. Em xwe tîne xil dikin. Heta kengê mesela hûn der Bo pancaran derdikevin yanî. Bo pancar em nêzikê mehekê, meh nîv em her tu pancar bi xwe tînin. Piştî mehekê. Paşka hingê digre digiya bilind bûn te dibîne pîr bû êdî nû te kirinê. Belê pîr bûn. Eh êdî pîr dibî em desta lê dikîş. Hindê pîr nebe em desta lê nûkîş. Belê. Te got eva 20 çend sala diçe pancaran berhev dike. Belê ez dixwazim piçek ji ser ciwanê niha biaxivim. Mesela ciwanî niha nizanim kîjan parçan kê çi tê bo çi tê berhevkirin nizanim pancar jî çi ye. Ti çi difikirî ser? Cala pancar jîna însanê biharê hindê bihar bîtin jîna însanê seda ye. Te dê ço bi xwe îna yê kengê bînî te dê bi xwe kire sokê te dê kire şa kebab te dê bi xwe çêke xwe. Paş hingî mendê ye hindî mendê ye ji te dê bi xwe îna kire dûyîn ew cihê jiyana xwe seda dibihûyîne heya me xwe xêzanê Pê rê dibe. Şûna me gunda ev e. Wek dîti ji jiyana me se pincar ye. Hindî ma heta tirka nûhlê çi kes çi şûlê bikete. Nûhlê kes derê derê kevîtin. Xwedê gencekî me newîtin bizivîtin xwe şûlekî bike. Hindî jiyana me se pincar ye heta mehekî du meha we heto. Karê gund de hindî destê dewletê de bi çi kar gund de çinêne. Dewlet nihûlê çi kar bikevite gund de. Mazot dihat mazot beyan cigare hat ema gencê me hemû sede kuştine. Bû dayika xwe bijim ew jî beyan. Êdî neheka gencek bi xwe bîte rêncber yek bişte şehrê Ewraz bi xwe şûlekî biketin. Neka çi jiyan gund de nûr te kirinî be dewletê. Bo cîwanan tu hez kê çi bêjî? Yanî cîwanên ne hem me hêjta jî got mesela yê gundan nabêjin hêjta me gel te bi çek axift. Yanî cîwanên yê gundan dizanin pancar çi ye, kîjan pancar kengê derdikeve kê çi tê belê yê bajaran gelek hoj in. Cahilê gund de bîtin xwedê heme jî dizanî kanê pancar çi tişt e, siyabû çi ye, mendê çi ye, çûyîn çi ye. Mesele siyo bû çi ye, tê çi lê bike, tê çan rake, tê çan danî heme dizanî. Hema gela cahilê neheş te di çûne şehre te xwînî neke xwedan te di gola min nekeye. Hema xwe di her cahîlekî gunda de dizanî şola gunda çi ye. Bêrîtiya xwe jî dizanî, çêlotina xwe jî dizanî, şola xwe hemiyê jî dizanî. Hema yê şehra ey mirov neşibî jî belke nezane bike. Belke hinde bizane hinde nezane. Hema lê gunda dizane. Ew tişt jî xelet e. Mesela pişti vê neslê mesela çi kes çi ne ku Panceran bizantin kîjan pancer çi ye. Gere mo nîşa zarokê xwe bidet ki ew jî bê nîza nîşa zarokê. Me nehişte kuşkelûkin te dime ge xwe bên çûne çiya. Ey ha keçikek me yê heniye kuşkelûke te hazê ge xwe ben biçime çiya. Uca paşin ge ew ji bila xwe mezin bê bizanî kanî çi tişt e. Kanî dî çend çi lê biket. Be ey bila her tiştekê ji bi xwe gelişmiş bî bizanî. Ay xwe. Tamam ez bawem tê niha biçe panca berhevkirin. Ez naxwazim gelek tişta bigirim. Ez gelek spas dikim û qewet bi ji te. Ser çiyayê min ser seya emanetî Xwedê bin. Hin xêr hatine ser çûn me, ser serê me. Wellahî jiyana me wan gundane de jiyana rêncberî em bi xwe dikin. Heke çarpaz em bi xwe xwedan kin, heke em çandiniyekî em bi xwe bikin, jiyana me çinî ne, şol çinî ne. Cihê me mesel enga embargo danane se qeya neşên derkevin cemaet bi xwe çite çolê pancar yan pazê xwe bete zoma em neşên hin derkevin ku jiyana me hin çinîne şol çinîne mesela ha ew gey tora min ê heye ez ê çime çandiniyê qudûlê mazotê 80 90 milyonan e. Me şûl çinîne, pare çinîne mazotê bikirin. Cihê me embargo ew e, embargo se ye. Niholî pasin derkewte çiya bişte zozana. Piçûk ne niholî çite çiya bi xwe pancarê bînî. Wellahî îş cihê me ev şûle heye. Berê ve çi şûl dikir? Berê jî me ev rêncberiye bi xwe dikir. Me ev Paz xwe not dikir, çandinî dikir, bi xwe çûne çiya me ser pancar tînandin. Şola me he ewe bû. Belê berê weza we hêj baş bû? Tabî berê çêtir bû. Weza me berê çêtir bû, em diçûne zozana mesel, mal diçûne zoma, paz dibine zoma, du meha kone divedan, pazê xwe dibine zozana, paz nedima gunde, niha jiyan paz neşê derkevît. Mîte gunde de aw çinîne, çere çinîne, êş dikevîtê de. Şibi berê serbestî nîne. Berê serbestîr bû. Înca niha vê hindê em neşîn derkewin. Heke dewlet bo me mesel bişî derkewine paz derkewte çiya û piçû derkewine zoma mese bixweşine pancar cemaet pîçe şol hebîtin şol ket. Tabî cemaet got nehe şola cihê me çinîne, fabrîqe çinîne, yatırım çinîne. Wala îşê me ew e. Êdî yan çar paza dê xwe dan ke em biçe çandinî. Ew jî wellahî me pare çinîne em mazotê bi xwe bikirin pê berdenê de. Hûn vê gundê mezin bûyne? Belê em ê gundê mezin bûyne. Ew gunde ne zû de hatine avakirin. Bêje hemen hemen hewtê heştê sal e ew gunde ne bab û bapîrê me ava kirine. Êdî me kirîne. Herêkê me texçikey be kete bi xwe kirîne. Herêkê zevîkey bî, dirangey bî. Bi xwe pê emel kirine. Xêzanê xwe pê xwedan kirine. Mama çend sal e tu vê gundê de dijî? Tu vê gundê de xwe dide yan? Na. Em pêş de zêrê lê bûne Altınbaşakê. Kurdî zêrê de, Tirkî Altınbaşak. 73 em hatîne ew gund e. Em çend malek hatîne ew heme eqreba me ne, heme xizmên me ne, qonuşiyên me ne. Em hatîne lêre jiyana xwe hêt dikin. Başka? Jiyana gundê çawa ne? Biçekî behsa wê bike. Wextê te cîwan jiyana gundê çawa bû? Ya niha çawa ne? Biçekî. Wela jiyana gundê hin zaf zaf xweş bû. Ya berê. Ya berê zaf baş bû. Zaf cindî bû. Gelek gundek xweş e. Em çine zozana pazdariyê dikin. Em çine ber bi bêra pîrekê me. Piştî hingî jî wela ev e qiyasê deh 12 salan e piçek nexweşî ketiye memleket û hizûr qeyve çinî ne. Hizûra me vê derê de piçekî ev e ke em pir cindî ne. Belê gundê we gelek xweş e yanî bi xwezaya xwe. Xweş e, gelek cindî ye. Tê bibîne her çar goşê di gund de bigerî. Bera xwe bidê da lê birêne. Heye. Niha bêjne te tu biçi bajarekî yekê çi bajarekî mezin tê biçi yan ne? Em naçin qiyametê, em naçine bajêr re, em bajêr re îdare nakin, em hîne gundan in, em xudanê pezin e, em xudanê keriyan in, em xudanê zozanan in, em çawa biçine bajêr re? Îmkan çi ne biçine bajêr re. Mam wextê berê hûn tu çûne zoma, wextê hûn çûne cihê bilind ve çi dikir yan mesela wextê tu cîwan ve te çi dikir yan jî serpaz ve xwedan dikir an hûn çûne nêçîrê. Em diçûne zozana em digeriyan me qaçaxî dikir be em çûne nêçîrê raw nêçîran em diçûne raw nêçîrê pezê kûyî me keyfekî gelek cindî dikir erê wala. Ya nehe çawa ney li gor. Ya nehe pir rind e. Wextê em me dibînin keyfa me têt, eweka me têt, em pê serbilind dibin, em pê serfiraz dibin, em hez dikin hûn hemê heme meha hemû sala bîn sera me bidin. Ez gelek spas dikim mamo. Niha jî dayikek gel zarokan rûniştiye pancerê hûr dike dikanê tê ye û ji me re çi bêjtin. Merhaba. Merhaba, Serço. Em dişên te nas bikin. Xwedê ez Zenûre Bîkoyê malê me. Belê. Ev sîrke jî bo me hatiye. Ez xwe çêdikem bin derê. Yani ez jî mêj de nehatime nav gundê. Çend sal e? Ez yasaxê de hatime. Ha, belê. Ez çi tiştî jî vi gundê nizanim. No derkem hey mala xwe de min. Belê. Jiyana me jî çi mal da çi da. Belê. Berê de ji di gund bû ne gundek dî belê. Ey ez berê jî gund bî memko. Belê. Di ava çiye te hûr dike pancerê hûn çawa çêdike çek pasê dike. Ez sîrik em dikin ana penîre de. Belê. Ji bo zistanê. Ve taze berhev ke? Ey taze ez ê çêdikem. Erê Allah. Çayê dikanê de çi lebe. Yani Hûn tenê vê pancerê dikene nav penîran tiştekî dî jî heye mesela çend cure henin, çi çi henin. Xwedê ez tam çi lê nizanim ez hez zanim sîrikê dikene na. Yani ez jî ecemî me piçek. Ca te jî heye. İşte ez vê min çi ca nekiye nizanim taze ez xwe îsal penîrê digirim. Belê. Yo bor were hatime ez nizanim çi dikene no. Ez ji xwe jinik bû min dibêjin ez dikeme no. Wextê tu gundê xwe de ve çawa çê dikê panîrê Wextê ez gundê xwe ji he eynî dayika me hûtû çê dikir. Belê. Ah hind. Tenê min dît ez dikeno da zêde min çi tişt nedikeno. Hûn peynîrê çê dikin bilê penîrê hûn çi çê dikin? Bilê penîrê masta digirin. Ê şîrê gela bî bi xwe şîrê makînê dide dike te rû. Belê. A îdî hind. Te nan dipêje, te piçekî basa wê tendûrê bike, te çawa hevîrê xwe çêkir, çawa çêdike. Em tandûrê te û ber gotî orê xwe da dibêjin hewrê xwe dikin. Tandûra cînarekî ez hata me hilkiriye dûr. Ev derê tandûrê we nîye? Nexêr ya mala me nîye, mala cînarî ye. Ez hatim me min dûr re hilkiriye xaniyê me bin erde neştêm nana tîne bipêjim. Lêre xweştir e bo me. Colayî de hew me gerek da nan nedên he cînar lê xir bin harî min bikin. Em dê nanê xwe pêjin, keyf xweş rabin. Di wextê nan dipêje çend roj in cayekî tu dipêje yanî ev nane tê pêje hemî xilas ke tê roja çend roj têya çend rojan bike? Eynî xutba dê min patiye îro ji xutbeya min patiye. Heftê rojekê? Heftê rojekê. Heftê carekê em pêjin. Baş an ez gelek tişte negirim tamam te karê xwe min gelek spas dikim. Silamet be. Niha jî sê dayikên ku Pancerê di nav çiyan de berhev kîne hûr dikin kanê tê ji me re çi bêjin. Qawet be ji be re. Qawet xwe ser çi. Ji xêr hatine ser çi ser ser e. Gelek spas dikim. Ev çi ye hûn hûr dike? Siyabo e. Siyabo. Erê. Hûn vê siyabo hûn kî der berhev dikin, hûn çawa berhev dikin, kengî hûn berhev dikin piçekê basa wê tiştê bike. Wellahî em diçine çiya pê erebo. Em diçin çiya tînin tî. Em paze dûşin, lûrk panî lî dikin, lûrkoyê pê diqetînin, birkana de zey dikin. Bo xanî, bo zistanî, bo siya, bo rinî em we tu çê dikin. Em mendî jî tînin bo doyîna, bo gerara. Belê siya bo çi çi hûn çiyayê tînin van? Mendê heye, karî heye û te bêjin. Lûşke heye, çûrîn heye. Ew pincarê hişkirinê em tînin. Siyabo heta kengê heye? Heta xizîran sona xilas binî. Baş ane pîr te bi rast em ke. Pîr dibî de em neşîn bînin. Hûn na çi de, hûn kene na çi de tenê xwarin hûn mesela tirşiya. Na panîrê de. Panîrê. Na panîrê de weko dîjdan ne sûrokê qudûla bo zistanê xwarinê. Belê. Baş e. Wextê hûn te çine zomê. Hûn kengê te çin, hûn vê derê çi dikin, biçekê basê zomê bike bi min. Wellahî em şefeqê dirabin saet nehê. Em ratibê şanê xwe didanên, em diçine zomê, em bi xwe dirnîne xwe rê hetanî pazê me tê te sebêrê, em didoşin, cê em dirabin sawê dibin tîne gund. Em panîra lê dikin, cure dê em sawê dibin diçine hoza xwe. Paze hoz dike. Berê wextê tu çûna zomê vê derê diman çend mehan niha tiştek wisa çi nîne? Na li niha çi nîne. Bo çi? Xwedê niha çi nîne. Niha yasax keyne em neşîn biçin. Belê. Erê ya li. Pêş de em diçûn. Pêş de em diçûn me kone bi xwe diwedan gelek xweş bûn. Ema niha niha yasax e em neşîn biçin. Me bihîst ku wextê te te pancar berhev dike çi no çi ye te stranan jî lawjiyan jî dibêje. Wellahî nizanim wellahî nizanim strana. Ez dizane tu dizane. Ne de ez niha strana nizanim. Ancak xeba zanim bo xwe strana nizanim. Tê lajeyekî bi me bêj. Bîra me de çi. Hema kew nada tê bişî bêj. Wellahî wê qayê ne neşîn bêjim. Em çûn zozanan, me konê xwe wedabûn, em digeriyan, me dawet dikir, me şolxana girê dida. Em radibûn me riz çêdikir, me di sê gerê dawetê dikirin. Em ca meş dikirin, em cara dî dirazan. Dîdî. Hûn sibê zû dîsa rat bû. Ez şefeqê em rewna dû canê çîlan û paza ve meşkê ve şalixan bû xwe qiyas xweş bû nekû. E bo çi ne hem meşk falan çi nîne? Na çi ne jinkî ne qaliz in kiça min. Nizanim meşkî bikî. Heme laylûn meynan e. Heme laylûn bitti. Belê belê vetûne ve kanê meşka me kanê rûnê me. Rûnê berê hêj xweş berê. Erê de rûnê berê xweş. Ya da min kofiya xwe şeng dike çom digeriyam. Ne pîre revenî ve şa dû dayîna dûlî. Ana berê wextê ji te basê van rojan dike fîstanê xwe her tiştê xwe ve xwe bi xwe dirû mane. Erê li min hev xwe didirû makîne çinebû. Ez û te bêjim. Pê destan. Te pê destan. Hemî şûra me pê destan bû. Niha te te niha ji xwe bi xwe diriyan. Ne niha nadim fîrm kiçî bûm dirûn bûkê min de dirûn. Ha ew bû min dikin ew êdî çi ben çi nakin. Belê. Mirov pîr bû mirov çû. Kengî? Te hêj pîr nebûye tu ciwan e tu dikare biaxive. Erê ez ciwan im. Bîne bi cem bixin kewmî de. Tamam tê me lajeyekê bêje. Wala laje nizanim. Çi hatin? Na xwedî ne heta dûrî gotibûm çike lo ne nebû. Min ê bûya du bend gotibû. E tam şikest çenî? Na min ê du bend gotibû hesî xwe. Min ê bende hûr bo we. Xwesiya xwe? Na hesî. Ha hesî belê belê. Erê be. E tamam bêje. Na wala ne ya nizanim bêjim. E tamam. Xwedê tê wel me bike dê. Na tê xweş bê. Na xwedê ya nizanim bêjim. Ya nizanim. E tamam. Ez gelek spas dikim qavet be ji we re. Gelek xêr hatine ser serê me, ser çavê me. Bel temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatina dawiya bernama xwe. Îro em hatibûn li gundê Tilorya. Tilorya gundek gelek taybet e ji ber ku hem bi xwezaya xwe gelekî xweş e hem jî xebatê di nav gundê de dimeşe gelek sebr e. Berhevkirina panceran bigire heta nanpatinê xebatê jinan yan zilaman. Ez pêşniyar dikim gere her kes bê vê gundê bibîne ji ber ku gundek gelek xweş e. Heta bernameyek din bimînin xêr û xweşî de dem baş.